Navê min Aîşe Sêdo ye, Rêveberiya Yekîtiyên Êzîdiyên Efrînê. Zatî em kete çar sal em li Şehba dimînin û wek hemî dizanin em bin şerê dewleta Tirkiyê û hemî çetê wê di hundir Efrînê de. Em ji bin wê zextê derketin hatin Şehba ema ev kete çar sal û fermana Şengalê ji 2014 a li pêş çavê alemê gî sisî heştan 2004 belkî hên alemê giya jê hebû yanê giya lê dinirî bê deng bûn. Em dibînin heta kêliya naka ti carî ew pirsgirêk, ew şerê li ser miletê Êzîdî bi taybet û Kurd qut nebûye ji acê dewleta Tirkiyê de. Dema dewleta Tirkiyê sî heştan 2021 kampa Qadiyan hedef girtê medenî ne. Yanî ew ji ber şerê dewleta Tirkiyê devşkirina DAIŞ, Ser Şengalê de 2014 ew laciên wir in goçberê wê derê ne di muxeyema de ci bûne, ji ber wê ve jî em dibînin dîsa jî heta muxeyem hedef digire. Em jî şehmezar dikin va şerê dewleta Tirkiyê berdewam e ji 2014 heta kêliya naka li serê Êzîdiya. Yanê rêveberê wek Mam Zekî Şengalî hedef girtin, bi teyarekî museyer lê xistin, şehîd girtin mana însanekî sînor tên qutkirin li pêş çavê dewleta alemê giştî û bi taybet hikûmeta îqlîm û hikûmeta Iraqê. Zerdeşt Şengalî wek rêveberek derket got em êza em hêdiva civaka Êzdî biparêzin dîsa rizg xelas nebû ew jî hedef hat girtin. Heta naka muxeyem yanê hemî zanin ev muxeyema ê goçbera medenî ne. Ê me sivîl şehîd ketin. Yanê em dinêrin çima? Em bi alemê re dibêjin ev dewletê Hilf NATO ev sîlehê serê Êzdiya tên şixulandin. Çi li Efrînê dibe, çi naka heta naka di kêliya naka de Şehba dibe, çi roj sînorê Rojava rojane topbaran dibe, Cizîrê heta digîne Şengalê. Yanê ev topbaranê kê ne, ev teyara ê kê ne, ê Hilf NATO ne. Teyare û top û tivingê dewleta Tirkiyê li serê miletê Êzdî û miletê Kurd dişixulîne, gê Hilf NATO ne, de'mê wan e. Ew jî bêdeng dimînin, mena xwe tê çi wetayê? Tê weta gi Hilf NATO vî şerî me re dike. Ne dewleta Tirkiyê tenê, dema bêdeng jî dimînin, jiyan giştî, civaka sivîl di hundir alemê de, ê mafê mirova, ê mafê însana li hember vê olê û vî miletî bêdeng dimîne, mena xwe tê erêkiriniya giya, razîbûna giya. Wek civaka Êzdî jî zatî dibe 74 ferman di serê wan re derbas bûne û belkî bi sedan hene ema ê dîroka wan nivîsandî 74 in. 73. 73 jî heta roja me naka kêliya naka berdewam e. Ti carî qut nebûye. Xaseten serê sivîla. Naxwazin rêveberek derkeve ji nav civaka Êzîdî va Êzîdiya bi rêve bibe. Quwetekê bide wan, hêzekê bide wan. Temam weke piştgiriya wan nakin. Qerara dewleta Tirkiyê û Hikûmeta îqlîm qerarekê derdixin, di nav hev de îtîfaqekê çêdikin, dibê gereke Şengal girêdayî me be. 2020 derxistin qerarek îmze kirin ku em ê Şengalê der hêza wê hundirî xera bikin, gereke hêza wir belav bibe, sîleha wan teslîmî me be, em wan bi rê ve bibin. Gelo dema fermana 2004an hûn li ku bûn? Hûn hemî ji ber reviyan, hûn bi hezaran leşker tê de bûn, hûn gî ji ber revîn kî ma? Ne xêra YPK û YPJ û hêza quweta azadiya Kurdistanê bû, hemî qediya bûn. Ê dema ew lê xwedî derketin, kerîdor vekirin, ê tişa demanê înqaz kirin, wan xwe bi rêxistin kir, wan hêzekî xwe çêkir, naka qerara derdixînin, dibê gereke wa quweta wan were helandin, cakî di xwe teslîmî me bikin. Ev civaka sivîl wê kînga sîqeta xwe ba bike xwe teslîmî we bike? Demek wan dewleta Tirkiyê Hilf NATO giştî dewleta Tirkiyê destek dikin, dibê ser serê van top û tiving gerek werine şixulandin heta xwe teslîmî dewleta Iraqê dikin. Dewleta Iraqê û quweta îqlîmê Iraqê, hikûmeta îqlîm dixwazin ew teslîm bibin. Ew teslîm bibin jî zatî hê de sîqeta miletê Êzîdî bi wana nemaye ti carî û wê de ti carî hê de ewa xwe rêxistina xwe teslîmî wan nekin, îdara xwe teslîmî wan nekin, dibê em ê xwe bi xwe bi rêve bibin. Ji ber wê ve jî em dibînin ti aramiyê jiyan nakin. Ne di hundir Şengalê de, ne di hundir Xanesorê de, di ne heta di muxeyemata de, yanî di qanûna duwelî de. Eceb gelo mesmûh e teyare rabin ji dewletekî sînor qut ke û here muxeyemekî di hundir dewletekê de hedef bigire, sivîlê wa muxeyemî hedef bigire? Em jî wek miletê Êzîdî em li ku dibin bila em bibin, em şehmezar dikin. Em ti ti carî qebûl nakin dewleta Tirkiyê tim Miletê Êzdî hedef bigire, zanin dîrek me got Êzîdî zanin koka Kurdan e. Yanê Kurdek li ku derê serê xwe radike, bala me lê dewleta Tirkî. Dere heta dibê konekî wan li Efrîqê çêbibe ez ê xera bikim. Gelo ji ber çi ve? Belkî di hundir Rojhilata Navîn de ev dew yek sal, dew du sal û belkî gihîşte dew sê salan jî û dewleta Iraqê berî wî bi dehe salan dixwazin sedsalê qediyayê va sedsalê em têkevin dixwazin arta tîfaqa a sedsalî xelas dibe bi dawî dibe tîfaqa sedsalî were danîn dixwazin Kurd tê de dîsa tune bin. Yanî Kurdistan berê kirin çar parçe, dixwazin Kurda jî naka di orta xwe de parçe bikin û tu mafî nedin wan. Ê nav kirin va çel sal e û 45 sal in Kurda jî xwe bi rêxistin kiriye ser fikr û felsefa netewa demokrat, dixwazin hîro Kurd pê gene mafekî xwe. Bi taybet jî Êzîdî, zati te got Kurd dîrek koka wan Êzîdî ye, dixwazin hîro hev miletê haqa sal ferman û qirkirinê re derbas bê, mafekî wan çêbibe, hêdi wê qebûl nekin. Yanî ne Kurdê berê ne û ne Êzîdiyê berê ne. Fikr û netewa demokrat xwe bi rêxistin kirine, îdara xwe, rêveberiya xwe xweser jiyan kirine. Şeş sal me di hundir Efrînê de jiyan kir, heft sal in miletê me yê Şengalê xweseriya xwe jiyan dike. Yanê ne rêveberê me hedef wernegirtin, rojane top û tiving li ser serê me bin vî miletî arta rêka azadiyê nas kiriye, bêhna azadiyê nas kiriye, wê xwe bi rêxistin bikin. Ji ber wê ve jî em dibînin ne dewletê Tirkiyê tenê, hemî dewlet bêdeng dimînin, hemî munezemetê mafê mirovan, ê mafê însanan, ê misteşfetê, Misteşfet hundir Şengalê de berî naka tobaran kirin, mixabin hemî munezemet bêdeng man. Jin têne firotan vêdeng dimînin, zarok têne qetilkirin vêdeng dimînin. Zarokê jiyanê çi jiyanê naka di qurnê 21 de zarokê alemê çi jiyanê dikin û jiyanê zarokê Êzîdî tim qetilkirin, kuştin, ferman. Ji ber wê ve dixwazin ev tirs di zikê Êzîdiya de biçinin, Êzîdiya belav bikin. Bi taybet Şengalê dixwazin vala bikin. Şengal dîrok e, Şengal esas e, Şengal cihê seqafet û hedareta Êzdiyan e û ev kurdiyetê ji dest wir de dest pê kiriye, dixwazin vala bikin. Ev xof, ev tirs, ev top û rojane bi ser me de tên, em zanin hedefa wan belavkirin e. Wek di Efrînê de naka bangwazî dikin, werin vegerin, dema derin jî hemî tişt serê wan dikin ew belav bibin, tirsek di zikê wan de çêbe ew belav bibin. Valakirina axa Şengalê qîrkirina Kurdan e. Baş dijminê me zane qîrkirina Kurda di valakirina Şengalê de ye, dîroka wê, esasa wê, mezarê wê giya xera bike ji bin de rake. Mixabin em jî wek em qebûl nakin. Em qebûl nakin ti carî û em şehmezar dikin. Em şerê dewleta Tirkiyê çiqas ser me berdewam bike bi top û tivingê xwe, em jî heqa piştgiriya Şengalê bikin wek miletê Êzîdî û em ê ti carî jî yê di teslîmkarî qebûl nekin. Me re cagê jiyan dike, bila mirinekî bi şeref û rûmet û keramet be.